Ehmed Kaya, Serokê Partiya Azadî û Însanan li Diyarbekirê digel min dayê. Kak Ehmed êvara te baş be. Ez serinca te bo pankartê dirûşma vê pêvajoya re dikêşim. Dem Partî dibêje pêvajoya çareseriya bi aştiya nav pirsa Kurdan. Pkk dibêje pêvajoya aştî û civaka demokratîk. Aliyê desthilatê MHP, bêguman Baxçelî û Erdogan du nûçeyên wan hebûn dibêje Tirkiyeyeke bêyî tîror. Kewata heke em ji vê pankartê dest pê bikin gelo mirov ça tê bigihe li vê pêvajoyê? Kak Ehmed. Belê. Bi rastî ji rojekî germ de bi rojevekî germ û bi hêviyên germ ez pêşî de dixwazim silavê xwe yê germ ji we re bişînim. Spas. Çend car jî di vî stûdyohanê de vî pirsê ji min hate kirinê û min vî bersîvê da. Min got kî navê vî pêvajoya hanê her terefekî cuda cudan bi nav dike. Hewê ku we jî piçkî berê erz kir eynî wisa ye. Lê belê nêzîgatiya me bi xwe li ser vî pêvajoya hanê wiha ye. Em dibêjin ji navê wî zêdetir naveroka wî muhîm e. Di naveroka vî pêvajoyê de çi heye em li wî dinêrin. Erê, erê. Di naveroka wî ya anahîn de çi heye û wê di pêş de wê çi çê bibin, çi waqe bibin em vana muhîm digirin. Bi rastî jî pirtir jî di pêşerojê de vî tiştê ku anha di rojeva me de ye, ev geşedanê ku çê dibin wê di pêşerojê de li ser siyaseta Kurda, ji bo mafê Kurda, bi taybet jî li Bakurê Kurdistanê wê çi encam bide, em bi wî re dixwazin zêde meşgûl bibin û li ser wî nîqaşa bikin. Ji bo wî jî di naveroga vî pêvajoyê de tiştê herî muhîm ev bû ku pkk çeka datîne. Êdî ji vir wê de tekoşînekî Belê birêz Kaya heta em baş dîmenê te bibînin li wir ez bawer im pirsgirêka ceylanê hebû ya kehrebê hebû. Kak Ehmed serinca te radikêşim ev e bû cara yekê nîne ev pêvajoya dest pê dike. Belê rast. Lê destpêka salên 2000an jî grûpeke çekdarên pkk bi navê Grûpê Aştiyê li rêya Îbrahîm Xelîl hatine nava Tirkiyeyê. Nehatine girtin. Heta Diyarbekirê hatin gel pêşwazî lê kirin. Li salên notan li Ewropa bi rêya balafirê hatin lê hemû hatine girtin. Vê carê jî li çiyê hatine xwarê û çekên xwe avêtin û şewitandin, carekê dizivirîne çiyê. Kewata gelo yanî vê carê digel carên derbasbûyî li gor tewqîdê, li gor helûmercan cudahiyek heye ma û dê derencameyê çawa be? Bi rastî ji bo ku deng pir bi ew tê, bi di navê de yanî exijexijekî mezin heye, Min pir baş fehm nekir lê belê qasê ku ez dizanim win qiyasa vî pêvajoya hanê û yê berê dixwazin li hevûdû bikin jî wan astengiyê ku di pêvajoya berê de çêbûn ecêba wê dîsa çê bibin yan na? Wan tiştê neerîniyê ku waqe bûn wê dîsa waqe bibin yan na? Min qasê ku fehm kir we herhalde wî pirsî. Erê kerem ke, kerem ke. Heh. Bi rastî jî Kek Hekar çend car dîsa li vî stûdyoya hanê de wextê no pêvajoyê dest pê kir ez bawer im bi we re jî me di bernamekî de min viya got min got ev pêvajo ji pêvajoya berê û yê berê daha cudatir terefî hene. Terefê wî yê cudayiyê sedema mezin yek jê ev bû. Tirkiye cara yekem e di gefavêtina vî meselê de şert û mercê derva ji şert û mercê wî yê hundir daha zêdetir ew bûn taybetî çêkirin, li serê bandor çêkirin. Şert û mercê di dervayê Tirkiyê de geşedanê li Rojhelata Navîn evan gefê ku îro Tirkiye davêje û ji bo çekdanîna pkk re tiştê ku hatine holê mecbûr dane kirinê. Çawa ku Tirkiye dewlet jî mecbûrê viya bû, eslinde ji terefekî de jî pkk jî mecbûrê vî gehfehanê bû. Lewra şert û mercê dinyayê, şert û mercê teknîkî bi mucadelekî li ser sîstema gerîllatiyê û bi tekoşînekî sîleha di nav Bakurê Kurdistanê de li Kurdistana Tirkiyê êdî mucadelekî ewha hatibû asta ku êdî em karin bêjin ne mumkin e. Lewra teknîka ku çêbû êdî ji bo şert û mercê micadela gerîlla re rê û rêbaz nehiştibû. Ji ber wî jî ev gehf ji halî teknîkî ve jî ji halî pkk de bi rast hate xwendinê. Ez bawer im Ocalan jî vana ji bo ku dît xwest vî pêvajoya hanê bi vî şeklê hanê bide encamkirin. Ji ber ku mecbûriyet ji her du terefa de heye. Bi dilgermîkî nebe jî welewkî ji her du terefa de jî. Mecbûriyetê ji bo ku vî gehfa daye avêtinê, ez dibêjim wekî carên berê wê bêencam nemîne, wê daha jî pêş ve here, hînkî tiştê ku daha pêwist in jî wê bi cî bê. Ez bi vî hêviyê, bi vî baweriyê nêzîkê vê pêvajoyê. Helbete te behsê çekan kir. Na berabera teknîka serbazî niha em dibînîn ev grûpe çekên wan keleş in, bî kêsî netê şewitatin gelo xwe F 16 û sîstemê S 400 û Patriot nîne ne wisa. Yanî çiqas mirov îrade jî hebe ça li beramber vê teknîka serbazî wê bikar be F 16 li ber xwe bide. Êdî tu zanî jî Tirkiye duem hêza NATO ye hêzekî gelek bêguman ji aliyê serbazî ve bi taybetî Beyrakdar û li vê dawiyê pêş ketiye. Kewata di vî çarçivî de gelo di pêşerojeke nizîk de wê li Tirkiye gavên çawa bên avêtin bi ya te? Belê. Belê. Dîsa ez dibêjim yanî dengê we zor zor xirab tê min. Ez ji çend kelîma ancax mumkin e encamê bigirim û o suala we fehm bikim. Ez viya jî dixwazim bêjim. Ev pêvajoya ku çek êdî hatin danînê ji bo ku pêvajokî no da destpêkirinê ji me re şert û mercê no derxist holê. Ez di bawerîkê ewha da me, em partî jî di bawerîkê ewha da ne. Em dibêjin ku ji halî teknîka sîleh da Kurd halê hazir bi qasê dewletê ku li hember wan tekoşîn didin nexurtin. Ji bo ku bi qasê wan em nexurtin di warê tekoşîna çekdariyê da ne mumkin e Kurd bi ser bikevin. Lê belê di dest me de çi awantaj hene, çi îmkan hene? Îmkana me ya herî mezin, awantaja me ya herî mezin bi tevayî ji alî Kurda de wextê em binêrin îmkana herî mezin doza me dozekî mafdar e, dozekî heq e, dozekî ji hem teref îslamî de hem ji teref însanî de ku bê qebûlkirin e û bi tevekî olajalî em nêzîgatiyê li ser vî pêvajoyê li ser vî meseleyê wextê bikin Temamî ol, fikir, îdeolojî û nêzîkayetiyê mirovayî tev maf didin Kurda. Ji bo ku em mafdarin awantaja mezin ev e di dest me de. Ya didoya, di hember ev desthilatdarê ku li ser me ne, li ser me evê ku zuxt û zorê çêkirin, dewleta Ereba jî, ya Tirka jî, ya Farisa jî, di vî sedsala hanê de tiştê ku li me ferz kirin, tiştê ku li me ferz kirin, ji ber ku, Bê eqil bû, bê fikir bû, bi zordarî bû. Kurda ji vî tekoşînê ji xwe re tecrûbekî mezin derxistin. Yanî em bûn xwedî tecrûbekî. Me yê dijî xwe jî baş nas kir, me hêja xwe jî baş nas kir, me qeweta xwe jî baş nas kir, me dost û dijminê xwe jî baş nas kir. Li ser vî tecrûbehanê divê êdî em bi hişmendîkî eqilmendî, bi têkilatîkî xurt li dostê xwe û bi helwestekî, bi seknekî ewha ku em karibin wî bibin, em bigihîjînin encamê li dijî xwe evê ku li hember me nin tekoşînekî ewha bidin. Ev tekoşîn zî di warê siyasî de ji me re rê û rêbaz ferz dike û mimkin dike. Divê ji vir wê de Em di warê siyasetê de vî tecrûba xwe bidin xebitandinê. Ez jî ez jî di hinekî teknîka dengê xwe guharim ji ber ku digel van rewşa teknîkî bigunce dengê min bigehîte te. Kek Ehmed par sal Serok Barzanî li Dihokê gotibû ku Sykes Picot ew guhartinên jeopolîtîkên deverê û dabeşkirina Kurdistanê nekarîn welatên serdestên deverê ser Kurdan zal kin bi zorê bi zordariyê bi cînosaydê. Kurd jî nekarî bi tevgerên çekdarî bi keleşê waqi'ê hey biguhre. Kewata niha rê û rêbazên xebata siyasî demokratî li Bakurê Kurdistanê tu zanî beriya 40 50 salan heta beriya 25 30 salan jî Kurd nekarîne parlamentarekê li parlemana Tirkiyê derbixînin. Niha bi dehan heb parlamentarên Kurdan di nava parlemana Tirkiyê de hene. Piraniya şaredariyên Bakurê Kurdistanê heta metropolên Tirkiyê jî di destê Kurdan de ne Kurd hevsengiyê diguhirin. Kewata hişmendî û têgihiştina Kurdan jî ya cada Kurdistanî ciyawaz e li deverê ke hata di vî çarçovî de forma nû ya xebatê pêwîst e çawa bigir. Belê. Bi rastî tiştê ku we got nirxandinê we kir pir di cî de ne. Tespîtê pir muhîm in û divê em li ser van tespîta rê û rêbazê xwe û nexşerêya xwe ya pêşerojê ava bikin û înşa bikin. Êdî ji vir wê de, ji bo ku tekoşîn li ser warê siyasetê û demokrasiyê wê bimeşe, divê êdî em jî şert û mercê hem herêmê, hem Kurdistanê çar perça, hem jî şert û mercê dinyayê baş bixwînin. Di van şert û merca de, dibe ku li pêşiya me wisa pêvajokî derkeve, hinekî aktorên me yê ku hetanî anha pêşengî dikirin, dibe ku ew elîmîne bibin, yanî ew derkevin valahiyê, hinek aktorên no jî derkevin holê. Yek ji vana mimkin e ev. Yê di doya êdî li Kurdistana Tirkiyê ji bo ku hawê wego di siyaseta Tirkiyê de bandorekî Kurda ji bo ku çêbiye di warê siyasî de em vî hêza xwe çawa karin bikin ji xwe re qewetekî ku em encam jî bigirin. Nuha hetanî anha sebebê ku me encam nedigirt yek jê krînîmîlîzebûna me û terorîzekirina me bû wek siyasetê Kurda, siyasetmedarê Kurda. Di ser hebûna tekoşîna çekdariyê de temamî siyasetmedarê Kurda ji bo ku terorîze bibin rê û derfet ji dewletê re amade bûn. Êdî dewlet di vî warê hanê de bi zehmetî ancax karibe hinekî tometa li me bike. Ji bo wî jî van derfetê ku ketine dest me, divê em bi şekilkî bi tevahî bînin ba hevûdû, hêzekî daha xurt derxin holê, siyasetekî demokratîk a ku li ser şêwrê û mişawerê bimeşe em derxine holê. Evan derfeta êdî wê di dest me de çêbibin. Ji bo wî jî divê em ji vir wê de tecrûbê xwe baş deynin ser masê, bi hevûdû re têkilatîkî daha xurt deynin, dîplomasîkî baş, Bi têkilatîkî baş di dervayê Tirkiyê de jî bi hêzê navnetewî re jî daha bi xurt bimeşin. Belê birêz Ehmed Kaya, Serokê Partiya Azadî û Însanan li Diyarbekirê digel me bû. Gelê spas, Kek Ehmetê ver baş.